Li tenişta vê yekê jî ne tenê hêzên asayîşê van zehmetiyan dibînin, tevî sirr û seqemê li kolanan dimînin, nahêlin ku ti pirsgirêkek di nava bajaran de derkeve. Li kêleka wê jî di wextekê de ku her kes bi barîna berfê kêfxweş dibe lê hindek jî dikevin taya xwe de û pir ditirsin. Ew jî koçberên ku bi darê zorê ji cîwarê xwe derketine îro jî neçar in li kampan bimînin. Li bajarê Hesekê du kampên koçberan ên Serê Kaniyê hene. Hevalên me çûn kampan li rewşa wan nêrîn dîtin. Bi rastî jî di nava zehmetiyeke mezin de ne vê gavê. Ji ber tiştek tune ye ku laşê wan ji vê seqemê biparêze. Bi ser vî halê wan de û bi ser van zehmetiyên wan de me agahiyeke balkêş wergirt ku rêxistinên alîkariyên ku berî niha mazot didan van koçberan êdî wê nema bidin wan. Yanî wê xelk ên koçber di bin konan de ji niha û şûn de bê mazot bimînin. Koçber banga destwerdaneke bi lez, çareseriyeke bi lez dikin, çimkî di vê sermayê de û ji nû ve ku em nava derbasî nava zivistanê dibin, wê di nava wan de zehmetiyeke pir mezin rû bide, wê zarok nexweş bikevin, her kes li wê derê wê êdî bikeve taya derbasbûna rojên xwe ji serê sibehê hetanî serê sibeha roja din ji ber di dema ku serma tê rehmê li kesî nake, ji ber vê çendê Vê gavê alîkariyeke mezin ji bo wan pêwîst e. Mal muxeyem rewşa ne baş e yanî rewşê mal muxeyem muxeyemê me mazotê nadin me û konê me gîş qetiyan e. Konê me gîş avê di ber re hindir didin û em sar e û xanî tune em tê dirûnin yanî çadir û av e wek derve yanî derve û hindir wek hev bûye yana yanî rewşa me ne zêde. Walla sar û sermaye û zehmet e yanî mazot tune ye û zarok biçûk in nexweş in û bi vê grîbê ketine û zehmet e yanî gelkî zehmet e vê berfê de em ê çi bikin mecbûr em ê li vir bin ma em ê herin ku. Û em vê berfê hate xelk giş malê xwe şand dibi bi kêfa xwe şa dibi bajarê xwe şa dibi êm em piçkî zehmetî em dikişînin em di nava vê de ne em ber sermê de ne em bina vê diman Yan kes alî me bikî tune ye. Em bajarê xwe dixwazin, em vegerin malê xwe, mirtah bin. Em vir êşekê dikişînin, êşek zehmetbûnê em dikişînin, gelkî em dikişînin ji jiyanek tade em dikişînin. Yanî baran tê em bin avê dimînin, hewş tije av dibe. Yanî em mecbûr in em ji bo keremeta xwe û çika xwe em li vir jiyan dikin. Bes jiyana me zehmetî ye.